Belê temaşevan hêja ji bo wergirtina dawîtirîn zanyarî li ser şerê Cirablîsê niha ez ê berê xwe bidim Dîloka Bakurê Kurdistanê Baz Bekarî berpirsê beşê Kurdî di Ajansa Qasûn ya Nûçe niha wê tevlî me bibe dema te baş be mamoste Baz. Mamoste Baz di destpêkê dawîtirîn zanyarî li ser şerê Cirablîsê çi li cem te hene? Li gor zanyariyên dayîk cîhan me ku beriya rûbek saetê bi 15 deqeyan hêzên ê opozisyona Sûrî bi piştgiriya artêşa artêşa a Tirkiyeyê di bajarê ê Cerablosê bi tevahî kontrol kirin. Niha komên çekdarên DAIŞ'ê di çend taxan dimane peçûn çêdibin. Li gor ku ragihandina artêşa azad li gor agahiyên giyan me ku niha hewldanên xwe didin ta ku bajêr tev di paqij bikin çekdarên DAIŞ'ê. Baş e, li gorî ragihandina Tirkiyê ku hejmarek ji endamên artêşa yan jî hêza Tirkiyê derbasî xaka navçeya Cirablûsê bûn. Yanî li gor zanyariyên te çend in ev yanî hejmara kesên ku derbasî navçeya Cirablûsê bûne ji aliyê artêşa Tirkiyê ve çend in? Serbazên ê artêşa Tirkiyeyê derbas bûn ne diyar e lê ew hejmar ne û hejmara a pir e piraniya a ku derbas bûyî li gor agahiyên giyan me ku ji opozisyona Sûrî bûn ew bêhtirî 2000 şervanê opozisyona Sûrî derbas bûn lê artêşa Tirkiyeyê bêhtir piştgiriya wê ji operasyona a kontrolkirina bajêr re bi aliyê tank û topan bû û her wiha ji alî balafirên balafirên ê li serbazî ê leşkerî ê artêşa Tirkiyeyê bûn. Yanî hejmar ew hejmara derbas bûyî belkî piraniya wê yanî hejmara a opozisyonê bû li gor agahiyên gihan me lê piştgiriya a xurt ji aliyê artêşa Tirkiyeyê bi tank û topan bû û balafiran bû. Baş e mamoste Bazin hate gote gotinê yanî bêhtiriya wan grûpên opozisyona Sûriyê ne û yên hêzên artêşa azad in. Yanî kî ne ev grûpên opozisyonê? Dikare ji me re bi nav bike? Baz eger dengê min te bihîst ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim te got grûpên opozisyona Sûriyê yên ku derbasî navçeya Cirablûsê bûne û şer li wê navçeyê dikin lê dijî rêxistina DAIŞ'ê. Dikare ji me re bêje kî ne ev grûpên opozisyona Sûriyê? Grûpên ku derbas bûne Encumena Leşkerî ya Cerablûsê ye û her wiha Tevgera Nûredîn Zinkî ye ew ji opozisyonê û ji aliyê bajarê Helebê hatibû. Her wiha Tevgera a Ehrar Eşşam ew jî ji opozisyona Sûrî ye û li gor agahî gihan me hin komên din yên opozisyona Sûrî lê ê sereke ev bûn yanî ê sereke Tevgera Ehrar Eşşam, Nûredîn Zenkî û hin şervan ji Tevgera a Cebe Şamiyê, çekdarên Cebe Şamiyê jî di nav wan de hebûn yanî di nav wan derbas bûne. Ew jî hejmarek wan jî baş hebû yanî ev êk sereke ne. Lê hêzên din hene ew hêzana ne diyar in bê navê wan çi ne. Hêzên ew ketîbên biçûk hene li derdorê Helebê bûn ew jî tevlî vê opozisyonê bûne. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Baz Begarî, berpirsê beşê Kurdî di Ajansa Qasûniya Nûçeyan ji Dîloka Bakurê Kurdistanê. Tu li gel me bû gelek spas ji bo zanyariyên te.